Evîna Welat hunermendeke çalak e, xelka Efrînê ye, li Almanya dimîne. Hema bêjin di hemû çalakiyên Kurdan de ne tenê li Almanya li Ewropa beşdar dibe. Stranên Efrînê dibêje, stranên gelîrî dibêje, yên niştimanî dibêje, netewî dibêje. Gelek jî zor û zehmetiyên Ewropa dîtine weke gelek Kurdên ku li Ewropa dimînin. Lê her demê li ser piyan rawestiyaye, karê xwe yê hunerî berdewam kiriye û nesekiniye. Ev jî dîmenekî konserteke Evîna Welat in ku bi orkestreke Almanî re straneke Efrînê dibêje. Lê gudarî bike. Evîna Welat li stûdyo mîvana min e Evîn tu bixêr hatî. Nava xêrê de vedin. Meyro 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 straneke Efrînê gelêrî nas kiriye. Tu çawa yî Evîn baş î? Ez kêfxweş im ez we dibînim û wisa weke heyvekê dibiriqin maşallah û pîroz bê stûdyo we cara ewilî ez têmê. Tu cara yekê Gelekî spasiya we dikim ser vê. Tu cara yekê têyî Kurdistanê? Na ez 2008 carekê hatim bes wê çaxê wê çaxê demê Kurdistanê gelek tişt gelek tişt gelek bû. Evîn çend sal in li Ewropayê? Heman heman ez karim bêjim 36 sal in li Ewropayê dijîm. 36 36 sal in a. Evîn hem hunermendî, hem dayikî, hem çalakvanî beşdarî hemû çalakiyên Kurdan dibî. Li Ewropa ne zehmet e ku yek van karan hemûan bi hev re bike? Helbet zehmet. Zehmet zehmetiya wê gelek e jî. Ji ber ez dayik im jî, ez du zarok jî min mezin kirin, min xwedî kirin û me yek zewican jî û. Nebêje ez bûme dapîr. Ez bûme dapîr, neviyê min jî heye. Lê Evînê nayê bibe dapîr ha. Erê. Û kurê min ê biçûk jî xwendina xwe xelas kir. Ez gelek kêfxweş im ku ev karê ku yanî ev tiştê ku çêbû hinkî tade li hunera min kir tabî ye helbet yanî bêguman ji ber ku meriv nikane gava meriv dayikek baş be meriv nikane hemû şeş zebeşa bi hev dira destê xwe kê. Îca meriv yan di tiştekê de bi serkeftî yan di tiştê din de. Ez kêfxweş im ku min karî du zarok ji ber ku mezinkirina zaroka li Ewropa weke şoreşeke bi halê xwe ye. Zehmet e. Gelekî zehmet e. Yanî mirov fedakariyeke mezin dixwaze hem hunermend bimînî hem kar. Rast e, erê. Yanî zarokan baş mezin bikî ji ber ku tu zarokan baş mezin nekî dibe ku wenda bibin. Dibe ku wenda bibin û gava wenda bibin jî ji xwe ez jî wenda dibim. Yanî zarokê me re hatina me re ye. Yanî ana em dibêjin ku em me Kurdistan nedît wê zarokê me Kurdistanê çêbikin. Heme hêviyên me li ser zarokên me mane. Îca ez bi hêvî me ku her dayikek, her bavik ê ku li Ewropa dijîn li ser vê tiştî rawestin, zimanê kurdî yekem tişt ku zarokê xwe fêr bikin yanî ku ji bîr kiribin jî bi zimanê kurdî li malê biaxifin. Ez bi xwe bi neviyê xwe re tenê bi kurdî xeber didim. Rastî hûn kurdiya we gelekî baş e meselen yanî gelek xelkê me hene diçin li Ewropa tenê almanî yan tirkî ji xwe tirkî felaketeke mezin. Evîn tu beşdarî gelek çalakiyan jî dibî bi taybetî yên ji bo Efrînê. Te xelka ku dera Efrînê? Ez ê bêjim sê tişta. Ez ji Coqê me. Coqê? Biraziya Hec Xelîl im û bûka Şêxûtka me. Aha. Yani ev sê ev sê niha 366 gund ez bejna xwe li ber wê ditewînim. Hemû yê te ne ne? Bes ev sê gund di jiyana min de tiştî taybet in e. Yek cihê bavê min e, yek jî cihê dayika min e û zilamê min jî Bêguman wî nas dikin. Gelekî însanekî baş e. Hêja ye bi rastî ew jî bûye alîkar ku tu di karê xwe de. Ku ew nebûye alîkar min nikarîbû bi rastî. Rast e. Hûn ji bo Efrînê çi dikin Evîn? Meselen li Ewropa ewqas Kurd hene, xelkê Efrînê jî li Ewropa gelek in bi taybetî li Almanya. Hûn ti karekî cidî ji bo vê vê van musîbetê ku têne ser Efrînê dikin? Xwedê gelek tiştê tiştê nexweş em dibînin û ji ber wê jî em ana bi rastî ez li bi xwe li mala xwe rûnanim. Yanî çi çalakî be, çi ji destê min bê, çi xwepêşandan bin, çi konsert bin, çi binêfes konsert bin ji bo Efrînê, çi civîn bin, ez diçim ya hemiya û ez em bihêvî ne ku ev civîn û ev tiştê ku em xebata ku em dikin ji bo Efrînê yanî bigihînin astekê, bibînin armancekê ku ev milet ji bin vê zulm û zoriyê derkeve. Êdî bes e. Ev bû sala heftê ye. Ev milet êşê dibîne. Ev milet yanê nikarin razên xew bi wan nexewe. Yanê ez bi rastî gava qala Efrîn dikim ez ji hev dikevim. Mixabin gelek kesê me ê ku nehatine hîn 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 ferî vê tişt nanebin ez bawer dikim ez gelekî kevin im. Êşa welatê min, êşa Kurdistan bi taybetî di dilê min de ye. Yanê ez gava dikim ez wijdanê min rehet dibe. Û helbet Efrîn yek Ez ji wan yanî xwîna min e. Ez wê kolanina mezin bûme. Ji bo min gelekî tiştekî mezin e ku ji bo Efrîn em tişta bikin. Komele gelek çêbûne. Gelek muzîk em çêdikin. Gelek destana em çêdikin ji bo Efrîn. Îca em li hemû devera amade dibin em bi hêvî me ku tiştekî baş bi ser kevin. Mesela ez li bendê bûm ku hunermendên me yên Kurd li Ewropa yan jî li Almanya konserteke mezin bi hev re ji bo piştgiriya Efrînê çêbikin. Qet Hûn li ser vê yekê difikirin Evîn? Xwedê ez bi xwe gelekî fikirîm û min gelek hevalê xwe re jî got. Heta ana nêzîk şevek me heye li ba Bangîn. Em ê bi hev re şevekê çêkin, şevê sersalê em bi hev re min got ez ê ji Bangîn re bêjim çima em tiştekî wisa gelek em hunermendê Efrînê heme em tiştekî ji bo Efrîn çêkin. Yanî bê muqabil bê tiştekî tenê em dengê xwe ji ber ku hunermend bi dengê xwe kanê Navê gundê xwe, navê bajarê xwe bînê ziman. Nexwe hunermend nikanê sîlehê dixe destê xwe û herê çekdaran bikujê. Em bi rêya dengê xwe, bi rêya muzîka xwe em xwe bi alemê didin naskirin. Evîn klîbên te kêm in ne? Gelek kêm in. Çima? Ji ber Me ana got ji ber ku ez dayik bûm û ji ber ku min xwest zarokê min bi ser kevin û ji ber ku em kar dikin ez du kara di ber hev re dikim û karê Çalakiyê ji bo Efrînê û ji bo Kurdistan şoreşa Sûrî bi taybetî ji 13 sala de em bi rastî li mala xwe rûneniştine. Rast e. Êşa miletê Sûriyê giş êşa me ye tabî. Heybet gava Efrîn wisa bû me heme tişt bi ji bîra kir û ez bi pey Efrînê ketim bi rastî. Û ena êşa min e yanî ez. De înşela hûn ê carekê hez dikî biçî Efrînê ziyaret jî. Ez gelekî dixwazim. Ana bûka min jina hogir Alman e. Hinkî ku em ez qala Efrîn dikim dibêje ez dixwazim ku Efrîn çê bibe, ew çekdar ji Efrîn derkevin, yekemîn kes ez dixwazim herim Şêxûtka. Şêxûtka? Nav zeytûnê me. Xweş. Evîn kêfxweş bûm. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Û tu kengî vedigerî? Sibê saet neh teyara min e. Rêya te vekirî bê, xêr biçî. Zor zor spas. Evîna Welat mîvana min bû, hunermenda Kurd. Tu mala te ava bi xêr biçî. Gelekî spas ji bo Rûdaw ku ev derfet dan min ku ez jî karibim hinekî xwe bidim naskirin û şirovekirin û ez karibim Efrîna xwe bînim ziman. Spas Dilbixwîn, spas Rûdaw ku îro ez mîvana we bûm. Gelekî spas. Gelekî spas.